Min got gelo Kurd çawa diguherin, xwe çawa diguherînin, çi dikin, çi nakin filan bêvan. Min got belê berê Kurd çawa dizewicîn, îro çawa dizewicîn, zewacên wan, evînên wan berê çawa bû, îro çawa ne. Xwe xwe bifikirin berê di nav Kurda de zewac çawa bû, tê bîra we gelo? Görücü usulü. Lê Kurd görmeyici usulü dizewicîn. Na na kes nedîtiye, zava bûkê nedîtiye heta wê şevê. Diya min û bavê min jî wê şevê hev nedît. Aha dema tu hev nebînî aha şekil û Tabii diya min û bavê min got bi behs kin we çawa dikirin çawa nedikirin. Digot tamam em behs kin. Behs kir. Diya min bavê min digot tu zanim ya Xort li wê aliyê dawetê digirt, keça jî li wê aliyê dawetê digirt, hema me girtin xistin vê odeyê, ez nizanim me hêj hev nedîtiye. Ez nizanim diya te yekê bi zimbêl e, yekê çawa ye. Diya min jî dibêje ez nizanim yekê kal e, nizanim çi çi qismet bibe êdî ew e. Neyse diya min û bavê min dikevin hundir ê xêliya diya min li ser rûyê wî ye, bavê min wisa tabii bavê min hinek serbest girîşimciye wisa yanî hikaya dest pê kir. Du reqat limêja xwe dikin mîrat xwedî Xwedê qebûl ke. Bavê min li vê gere yek dest pê ke ya. Ne wisa. Şerê wisa ne. Bismillah, bismillah, bismillah. Xwişkê tişkî ja gundî. Bira ez gundê qûna kerê me. Şîşê xwişkê di vê şevê de vê odeyê. Xwedê te nehêşto hey wala dinya. Xwişkê tişkî ja gundî.